دمکی دیروکی بو هرما کوردستانê 17 Eylûla sala 1998 Washington li afatina Yeketî û Partî û dayî hatina şerê navxwe. Kurd vedîtina vî dîmenî gelek bîreweriyên tal û şirîn têne berçavên wî. Bîreweriyên tal şerê navxwe qurbanîbûna sedan hewlatên Herêma Kurdistanê û bîreweriya şirîn dewî hatina şerê navxwe. Madeleine Albright wezîra derve wî demî Emerîka berkefta vê li afatinê bû herdem dê bîreweriya dîroka Kurdî da navê wê tête gotin. Lê ji bilî Albright Emerîkekê dina rolekê kara hebûye dê li afatina Washington navbera Yeketî û Partî da. Ew jî David Welchî yarîdederê wezîra derve wî demî Emerîka li afatina Washington berhemê 6 mehine diplomasî û danûstandinên David Welch lêgel Talibanî û Barzanî da. Berî wî demî di meha Temûzê da Emerîka bangehiştî her yek ji Talibanî û Barzanî kirbû bû li afatinê seredana Washington bikin. Lê Barzanî bangehişt red kir. Li gorî zanyariyan sedema redkirina daxwaziya Emerîka lê cem Barzanî ve bû yekê vedgerîtin. Ku berî sîyekî aba sala 1996 dê germeya şerê navxwe da Barzanî daxwaz ji Emerîka kirbû bi hana partî biçîtin. Lê Emerîka daxwaza Barzanî red kirbû. ئێمە زۆر هەوڵماندا نامەمان نووسی بوو سەرۆک کلنتن بوو سەرۆکیەکانی تری هی دووەلی تەحالف بوو سەرۆکیەکانی هی دووەلی منتقە Beşek ji dîroknasan li Cemal Wahaya li Temûza sala 1998 Barzanî bi guman temaşeyî bangehiştkirina Emerîka kirbû. Her ji ber vêkê amade nebû digel Talibanî da levhatinê biket. Beşeka din ji dîroknasan li Cemal Wahaya Barzanî xwastiye bi paşxistina levhatinê bijardeyên hemberî Talibanî sinûrdar biket. Derbarê armanca Emerîka dê navbijwanîkirina Yeketî û Partî da demê xwe hikûmeta Emerîka ragihandbû armanca wan seqemgiriya Herêma Kurdistanê ye û dilgiranin jê wêyekê bi sedema berdewamiya şerê navxwe bû herên sala 1996 dubare bibin. Lê hindek ji dîroknasan li Cemal Wahaya bi sedema şerê navxwe pêgehê Îran li herêmê roj li dîfrojê dê pêzbûnê da bû. Her ji ber vêyekê armanca serekî Emerîka ew bû bêdewî anîna şerê navxwe. Pêşiyê bigirîtin lê pêzbûna zetira pêgehê Îranê li herêmê. Lê dewiya meha aba sala 1998 berpirsên bilindên Yeketî û Partî civîneka serkeftî encam dan. Piştî vê civînê jî lê destpêka meha Eylûlê Talibanî û Barzanî seredana Tirkiye kirin. Lê Tirkiye David Welch bê cuda gel her yek ji Talibanî û Barzanî civiya. Pişra bû dirêjdanê bê danûstandinan seredana Washington kirin. Roja 16 Eylûlê li Washington Barzanî û Talibanî piştî 4 salan bû êkem car hevdîtin lêgel hevdû pêkanîn û roja pişra jî bê berhevbûna Madeleine Albright levhatina dîrokî hat îmzakirin. Levhatin ji bilî wêyekê dawî bê şerê navxwe anî têkezî jî hate kirin li ser geşepêdana îdariya her sê parêzgehên wî demên Herêma Kurdistanê. Li gorî levhatinê pêtîvî bû di hema neh mehan da her du îdareyên Hewlêr û Silêmanî hevdû bigirin. Dihatê navxweya Herêma Kurdistanê navbera her du hêzan da bête parvekirin û hilbijatin bihîne encamdan. Berî li Emerîka her yek li welatên Îran û Tirkiye û Misir bû dewî hatin bê şerê navxwe bi zava navbijwaniyê dabûn navbera Yeketî û Partî da. Lê her ekî ji wan li wan welatan armancên cuda hebûn û çi ji wan bi zavan sernegirtin. Tirkiye dê mehên kanûna duwam û adar û meha ayarê sê xulên danûstandinên yên aştiyê navbera Partî û Yeketî pirvebirin. Baxiftina beşek jê dîroknasan Tirkiye çendîn armanc hebûn. Êkem her du alî Yeketî û Partî bêxite jê rekêfa xwe. Duam pêşê bê destêwerdana zetira Îranê li herêmê bigirîtin. Sêm her du Yeketî û Partî bû şerê lê dijî PKK kar bînîtin. Îranê jî bi heman awayê Tirkiye dê meha Şubat û adara sala 1998 daxwazî Partî û Yeketî kir bû danûstandinê li Tehranê. Îran ku di sala 1995 da piştevaniya Yeketî dikir çendîn armanc hebûn. Êkem pêşgirtinê li nüfuza Emerîka li herêmê. Duam rêgirîkirin li destêwerdana serbaziya Tirkiye
و سیم جی دور خستنا پارتی لبغدا. مصر جی دمها شباط دا پارتی بانگهشتی قاهره کرد و دمها ایار دا بانگهشتی یکتی کرد. درباره آرمانجا مصر جی جناف بجوانی کرنا یکتی و پارتی لیوی دمی نرین وهابو که مصر لسر دخوازا بغدا ناو بجوانی کر بیتنو او جی بخمد ریگری کرن لنفوزا ترکیا و ایرانه ده هرمه دا. طارق عزیز جی ده هفدیتنه که رجماوانی دا آماجا پیک دکد. خولکا دانستاندنه بو گشتن به لافاتن نابرا یکتی و پارتی دا لبغدا و لجیر چافداریا بعض دا پریوچو. هرچنده هیانها چه سرکردن کرد به اشکاری بحث جه ورنشتنا بغدا نکریه. ده سال 1998 دا ترکیه و ایران هر اکشوان به آرمانجن جدا بزاوا ناو بجوانی ناو برا یکتی و پارتی دا کرن. لی بزاوین وان سر نگرتنو او داوی جار او بزاوین دیوید ویلچ یاری دادره وزارت درو امریکا او هر دو آلی نچار کرن که لافاتنی انجام بدن. بشک جهولاتیان لجمال وحیا هیزن کردی اگرچه بردوام لهمبر هیزا غیری کردی آمادن سازش لهفدو بکن. للدمينا كوكي نافقودا قالك بزحمة آماده بن سازش بهفدو بكن اگر او لسر دست آلية دركي بي. There will be later. I have my